Xale çanî başî? Ser çava xalet qurban, bi xêr û silamet, tu bi xêr hatî. Ser çava. Ev çi mobayl e destê te de? Te çawa zanî mobayla kiça me şikestî? Erê baş e xale teve jinka em ya tîfaq kiriye şeva xwazgîniya dibijin mobayla kişkî ya şikestî şivîdî strîka bo min firê kiriya dirist. Û ew çi corê mobaylê ye, ka bo me bêje, ka çi başiyêt wê çi ne, xirabiyêt wê çi ne? Xwedê evê xirabî tê de nîne. Tu zanî bo çi ye? Eve Infinix e, Note 50 S e, 5G e. Û kiça me nizanît xwarinê jî çêket, padê çawa zanît? Çi nîne bi Xwedê dê hin nazdar kem. Tu zanî pirêka vê mobaylê jêriya destkir de tê de ew dê nîşa de ka dê xwarinê çawa çêket û zîka şehn bît û Kamîre 64 megapîksel e û ev. Û tu çi şûr dikey? Ez Xwedê ev e fedrek ba li gel pismamê xwe şewketî çûme çeman tirî bes ev sala êrekê çêdiken şolî tirî jî nema. Û te xanî heye? Xanî hebe hey bes me firû keve 5 sal e. Û te çi corê seyarê heye? Seyare Xwedê me sê teyn bes her çîkê cîranan e dane ser resîfê me gotî hema hesab tê te ne. Yanî mal û maldariyê te ev mobaylê ye? Erê bi Xwedê ev mobaylê ye. Ê hema bi xêra xwe mobaylê bo me pêle û tu bi xêr biçî ser çava. Bila bi xêra miriyê te bît mobaylê bo me pêle û tu kerem ke ew dergeh. Pa çîça te gotî dayika min a gotî şert exlaq ev e çi direwen xelkî dikin baba. Mobaylê bi dare û ew dergeh. Yanî kişa te dê mobaylê jî min bike bi Xwedê ew firî te ber peret esmana min a bi xwe Dê kiriye derkeve ew dergeh an ez ê bo te rêkê nîşa te dem. He çi hare Xêr biçê. Te nebînim. Allahu Ekber. Ew min blok kir pîçûkî baş e. Here bi xêr biçî. Min kartek bo te jî. Ew dergeh. Rêka xwe ji bîr nekey.